از مامۆستا ئیلهامم ڕێبەریا دبستانە ساڵە عەبدێمێ شخوا بەری 16 مەها هەیشتا بەری چەندرۆکی بریارشمەر هات کو هەموو مامۆستا لە سەرکاری خۆ بن و دەست پاقژیا دبستانی بکەن ji ber yekê meha neha wê destpêka dibistanê bê sê çar roj wê îdarî bi ji pê vê wê xwendekarê me bên dewam bikin. Şo xwendekarê me jî pêkhatiyên Erebin pêkhatiyên Kurdin. Li vê derê em me dest bi paqijya dibistanê kiriye îro çend roj me gihandiye yani em karin bêjin dibistan paqij bûye binêvî bûye em ê hewl bidin got em dibistanê paqij bikin xelas bikin heta yekê me yê hazir be û xwendekarê me jî bên bi xweşî bi kêfxweşî em sala xwe derbas bikin bi hev.